Careke din silav bînerên Dengê Amerîka berî ku em derbasî nav romalkirina Cama Cîhanê bibin em ez dixwazim vê vîdeoya balkêş ji Stenbolê li gel we parve bikim. Ala tîma Amed Sporê ku tîmeke werzişê ye cara yekemîn li ser birca Fatih Sultan Mehmet li Stenbolê bi awayekî fermî hate danîn. Ji bo ku kes vê alê de danixîne xwarê, ji êvarê heta serê sibê hêzên ewlekariya Tirkiyê nobetê li ber li derdora pirê dikin yan li ser pira wekû ku hûn dibînin gelî bîneran. Tiştekî balkêş bû ku ev îro çend roj e di sosyal mîdya kurdî de ev wêne belav hatibû belavkirin. Tîma Amedsporê berî çend hefteyan ji bo Super Lîga Tirkiyê ku lîga herî bilind ya Tirkiyê ye ya futbolê derket û bi vê yekê jî wan pîrozbahî û coş û heyecaneke mezin ne tenê li nav Kurdên Bakur lê li seranserî Kurdistanê û her wiha li nav Kurdên diaspora jî anîn holê. Belê gelê bîneran niha jî em diçin Qamişlo ya Rojava li wir welatî bi coşeke germ lîstikên li lîstikên Cama Cîhanê temaşe dikin. Ew dibêjin ev ev pêşbirga werzîşê bînvedaneke dûrî zehmetî û dijwariyên jiyana rojane. Peyamnêr Emced Kurdo ji Qamişlo ev raport amade kiriye. Li bajarê Qamişlo bi destpêkirina maçên Cama Cîhanê gelek şopdarên fotbolê li bexçe, qehwexane û cihên giştî kom dibin da ku maçên tîmên xwe yên hezkirî bişopînin. Li nav wan jî gelek kes hene ku ji salên zaroktiya xwe ve heman tîmê piştgirî dikin. Usama Kalo xortekî ji Qamişlo ye ku bi hezkirina xwe ya germ ji bo tîma Argentînê tê naskirin. Lê çavên wî li pişt vê yariyê li asoyeke din dinêrin. Ji eyamê dikaribê Maradona du car ez piçûçik bûm heya ji eyamê Batistota û Saviola û derkev yanî heya giya Messiyê ustûre. Em bi hêvîn înşallah îsal jî em Kas Alem bistînin û bi rastî em dixwazin yanî çilo em wana çeceînê vî muntexebê wek dibê mezin û erîq em dixwazin muntexebkê menî Kurda jî çêbibe rokê ji roja Butolata bişarikîne û em wa bişeceînin ji dilkî gelkî gelkî xweş. Heyecana Cama Cîhanî li Qamişlo ne tenê ya xortan e, lê belê pira pêwendiyê ye di navbera nifşên kevn û nû de. Li quncikekî parkê, werzîşvan Mistefa Osman li gel kurê xwe rûniştiye û li yareyê temaşe dike. Ji bo wî ev kombûna cemawerî bîranînên berê tîne bîr. Mînakên dijwar ê peydakirina sînalên televîzyonê gava ku dîtina yareyan mîna xewnekê bû. Berê bi rastî zehmetî gelek hebûn. Sehn tune bûn, ware dernediketin. Em çûn cem cîrana me dît, em çûn yanî em wela xeyrê me yanî gelek mal û gelek xortê ê ku dixwestin mubara bitabiînin diçûn cîkê muheded gil cem wa heye. Gelek cara jî qenewatê tirkî derdixistin. Gelek cara jî mubara mukerrer bû yanî ne di wextê xwe de bû fezehmetî gelek hebûn. Lê li bajarekî ku bi salan e di bin siya nûçeyên giran û şer de dijî, Cama Cîhanê ne tenê lîstikeke gogê ye. Ew bûye rûpeleke spî da ku xelk hinekî bêhna xwe vedin. Jin û keçên Qamişlo jî amadebûneke xurt di nava van şahiyan de çêdikin da ku ji zextên jiyana rojane dûr bikevin. Li Rojhilata Navîn û bi taybet li Sûrî ev demeke dirêj şer berdewam e. Ji bo xatireyê ku em çekî dûrî siyasetê bikevin, dûrî nûçeyên şer bikevin, em û heval û malbatê xwe tên hazir dibin ji bo xatirê em piçekî xwe ji bîr bikin. Biçikê min ji va dixota te yanî em derkevin û te dît wed'ê yanî beled ne zêde niha xweş e. Vêca em ji xwe li va mundiyala de mêzênin va mubareyata belkî min cewê xwe bixeyrênin û alem hemû yanî tên cew dixeyrênin û lê xweş e yanî. Em vedigerin ba Usama Kalo ku bi cilê Argentînê kêfxweşiya xwe nîşan dide. Çirûskên tîrêjê kampa cîhanê dê piştî mehekê bi dawî bibin û xelk dê vegerin ser rîtma jiyana xwe ya asayî. Lê xewna wî û bi hezaran alîgirên li vir hîn zindî ye. Xewna rojekê ku stadyomên cîhanê bi navên wan deng bidin û Qamişlo ne tenê ji bo alîgiriya tîmên navdewletî lê ji bo lehengên xwe yî netewî şahî bike. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo. Niha jî em diçin cem şirovekarê futbolê Kawa Hiso da ku bêtir li ser Cama Cîhanê biaxivin. Kaptên Kawa tu bi xêr hatî. Te li Qamişlo ew rapor dît, ez bawer dikim tu jî gelek caran li Qamişlo û li Amûdê beşdarî wan rûniştinên civatên taybet bûye. Kawa ez dixwazim ji niha îro qonaxa biryarê ye, yanî îro roja biryarê ye û ji grûpa B dest pê dikin. Em behsa wê yekê bikin niha Piştî belkî çend xulekan kawa wê Bosniya û Qeter li aliyekî bilîzin li aliyê din jî Keneda û Swîsra ka bi kurtî tu çawa derfetên her tîmekê ji van her çar tîma dinirxînî? Dem baş kak Şêrwan. Bi rastî wekî termîna min şansê Qeter nemaye. Her ku bi ser keve jî ji ber ku golî gelek lê çûne şansê wî ti nemaye ku bi ser biçe qonaxê din. Şansê Bosniya heye heger heger wekû sêyem bi ser keve. Heger peyda bibe wekû sêyem bi ser keve. Kanada bihêztir e. Ez bawer im Kanada wê serokê vê grûpê be. Wekî din Swêsra Swêsra wê wek duwem bi ser keve. Yanî tu dibêjî Kanada û Swêsra di vê grûpê de wê bimînin. Baş in Kawa em ê herin grûpa din, grûpa C ku piştî çend demjimêran wê ew jî dest pê bikin. Brazîl û Skotlanda dilîzin û di heman demê de jî wê Haîtî û Mexrib dilîzin. Em dizanin çend puan li cem her tîmekê ne. Dîs jî tîmê herî bihêz wê gelo wê herin qonaxa 32 ya em li çaverêyê surprîzeke mezin in? Yani em em gruba ya jî diyar e yani Brazîl û Mexrib herin astekî din e. Skotlanda Haîtî Haîtî şansî her nemayê. Skotlanda ma wekû şemîn serkeve. Ez bawer im îhtimal surprizek çêbibe Mexrib wekû serokê wê grubê. Belê ji xwe carek din niha derfete ku bînin bîna bîneran ku di rêza sêyem de jî derfet heye ku tîma rêza sêyem de jî here qonaxa sîh û di duwan de. Baş em werin ser grûpa E yanî ya herî serî kawa. Komara Çek bi Meksîko re dilîze û di heman demê je de demê de jî Efrîqa Başûr bi Kûrya Başûr du welatên başûrî bi hev re dilîzin. Şansê her tîmekê. Ji xwe em dizanin Meksîk çûye. Meksîk wekû surprizek mezin rû dida. Rastî jî wekû tîmekî bihêz baş da. Ewa her bi ser ketiye. Ew yekî din yanî hemî tîm wekî wekû yekê ne. Bawer im yanî wê gemê gelek zehmet be. Çi tîmê ku yanî exta gelekî nekir ew bi ser keve. Ez bawer im yanî ez nikarim bi rastî bêjim kî Kî bi ser keve bes şansê hemî ya wekû yek teqrîben. Ji bilî Meksîk, ji ber ku wek min got Meksîk ji xwe çûye qonaxa 32an. Tu behsa Kûrya û Çek û Komara û Efrîqya Başûr dike. Baş e kawa bi giştî yanî ev tîmên ku heta niha misoger kirine Elmanya ku tu piştgiriya wan dikî û Amerîka û Meksîk û welatên ku hatine yanî qonaxa derbasbûnê yên derbas bûne qonaxa 32an misoger kirine. Bi giştî tu çawa karê wan dibînî? Yani heta niha çi tiştekî balkêş e ku tu bêje aha ev tîma ku belkî îsal tiştekî bike ji tîmên mezin? Tîmên mezin heta nûka wekû Fransa karim bêjim bi taybetî Fransa wekû fîzîk, wekû tektîk, wekû yarîzan, wekû wekû yarîzan yedek tîmekî zor zor bi quwet e. Ê duwem Spanya tîmekî bi quwet e. Dîfretê Îngiltra tîmekî wîzan wekû wekû tîm wî jî zor bi quwet in. Almanya dûra Arjantîn dûra Holanda tê. Ê baş e. Em em dîsa vegerin heftiya yekê yan roj di roja ragihandina yan destpêka Cama Cîhanî de te behsa Japon û Amerîka û Mexrib kir. Heta niha tu tu çawa dibîne piştî wê pêşbîniya te û û niha vay di her yek ji wan di gêm lîstine tu çawa her lîska her tîmekê dinirxîne? Yanî wek me got yanî wana ew tîmê rastî heta nûka yanî gelek bi quwet bi hêz dan. Ewana şansê wan pir e ji bo biçin qonaxê heta şazdem. Ew netirsînek heye ku gel Fransa bên yan gel Îngiltera bên ya gel Îspanya bên rast e. Ew ji ber wê gelek zehmetî dikişîne zane. Ez karim yekî dî jî lê zêde bikin Nerwîj. Nerwîj ji tîmekî rastî gelek bi quwet rû da. Tîmekî zor. bi fealî bi hicûmî Haaland yanî tîmek zor bi quwet rastî em wan jî li wan tîmê ku min gotî bi wan zêde bikin. Belê Kawa ji xwe do jî di bernama xwe do me li gel mêvanê xwe do Elî Fikrî Işik behsa çawa Nerwic her cara ku golekî dibe yan her di yariyekê de bi ser dikeve bi şêweyekî şahiya Viking dike û tiştekî balkêş e ku li Amerîka tu di rû kûdekê niha her kes cemawerên Nerwicê vê yekê dikin tiştekî balkêş û bi rastî jî Nerwic heta niha karekî baş dike. Wekî din Kawa di van çend rojên mayî de niha Ji bo tîmeke wek Amerîka yariya wan bi bi Tirkiyê re wek dibêjin tehsîl hasil yanî te encam ne lê wê heya kîjan re dê ji Amerîka re girîng be ku roja pêncşemê wê yekê misoger bike ku bi ser keve yanî. Gelek girîng e ji ber ku heger yekemî bi ser keve ew ew da yemî dû de nekî pir zehmet bê dizane. Ya duwemîn ser keve ya sêyemîn ser keve dizane gêmê dû de zehmet dibe. Ji ber ku yekemîn wê gel reqem sê yariye bike reqem dû yariye bike. Ne wek ku serekê mecbûr grûpê yariye li gel hev bike. Dizane. Ji ber wê yekê yariye gelek girîng e. Bawer nakim Amerîka bi sanahî ji dest xwe bide. Baş e. Rast e. Baş e Kawa gelek gelek spas bo van şiroveyên te. Em ê van mijaran di rojên bê de helbet bêtir bi te re nîqaş bikin. Şirovekarê fetbolê û rahênerê fetbolê her wiha Kawa Hiso tu me re bû ji Holenda gelek spas bo bo beşdariya te.